Ji bultena nûçeyên kurdî dem baş şopînerên hêja. Li gundê Meydankê yê gundewarê Efrînê agir pê dikeve û bi dehan dar dişewitin. Çekdarên El Cebhe Şamiyê êrîşî gundê Erebo yê girêdayî navçeya Mobat El Efrînê kirin û 5 girtin û birin ciyekî nediyar. Vîdeoyek belav bû û tê de zarokê 14 salî Ehmed El Xazî tê êşkencekirin ji aliyê komên çekdar ve û ew zarok di rewşeke şok de bû. Li biyabana gundewarê Şamê hêzên rejîma Sûrî û aliyên pê ve girêdayî şerê xwe berdewam dikin li çend eniyên devera Tîlan Sifa. Jin û peyayên yên ji Sweyde ê yên ji aliyê DAIŞ'ê ve berî mehekê hatin rivandin, hîn çarenivîsa wan ne diyar e, her wiha xelkê Sweyda ê dilteng in û bêzar in ji ber vê rewşê. Roja çarşemê li gundê Boxatirê yê girêdayî bajarê Hicî li Dêrizorê rêxistina DAIŞ'ê çar kes şer jê kirin. Bolton tekez dike ku Botîn jî bi wan re di heman hêrînê de ye li ser pêwîstiya derketina Îranê ji Sûriyê. Di meha Êlûnê de li Cinêvê civînek dar dikeve derbarê destûreke nû ji bo Sûriyê. Fransa guftûgokirina derbarê vegera penaberên Sûrî ji bo Sûriyê red dike ji ber şêwa û awayê tevgêrîna Esed bi xelkê Sûriyê re. Lîbya pêşwazîkirina 177 koçberên li ser keştiyeke Îtalî asêmana red dike.